Merheba hevalno. Çîroka ku min hew ma ew çîroka paşin nakir. Ew çîroka pir e dirêj û min got ez ê cayekî din bare bîme. Ez ke navê çîrokê gîçike biyek re bême. Çîroka ku pir e xweş e, çîroka şêr û gur û rovî ye. Hebû tune bû. Rojek di rojan heywanên daristanê keke şêr nexweş dikeve. Heywanên daristanê gî darin serek li kekî şêr dixin, gur jî dikeve rê dare diwê ez herim serek li kekî şêr xim, di rê de rasta rovêk tê. Diwê rove ka tu nê were em tev herin serek li kekî şêr xin, tu jî zaniyê ka kekî şêrî nexweş e. Rovî ji wî lew hewlawkê bavkî xwe ye, ez lawkê bavkî xwe me. Ez çima herim serêk li wî xim? Diwîn û dev ji hevdu ber didin, rovi bi rê xwe dare, gur jî dare malê kekî şîr, li deri dide, dikeve hundir, mîrovên wirê silav dike, dare destî kekî şîr paş dike û pêradî wî keke şîr, lê belê me gîçka bîska tî nexweşî, em hatim me serek li ser te xist, ku ez di rê de hatim, ez rastî rovêk hatim. Me hal weziyet bi rovî re ji got, min got were em tev herin serek li kekî şîr xin, rovî ji got hewlokê bavkî xwe ye, ez lawikê bavkî xwe me, ez çima herim serek li wî xim? Ê ku gur wergo got, şîr xuli bû. Rabû ser xwe, got li vire son dixwime, ku ez rihet bibim se, ez ê dest û nigê wî rovî bişkenime. Ez ê wî rezil û risa bikime. Di maberê de meha ku çend rû derbas bûn, hevgotina çiya ketiye guhî rovî ye. Rovî ji der tê tê dora malê şîr, dimaşe dimaşe dore dore li deri dide, mîrovên wirê silav dike, şîr silavî wî ser pozê xwe vedigerîne. Dî qe mecûr dî li wirê bimê di wî, heta no tî li kî derê wî? Rûvi li wirê se çongê xwe rû dine û diwê. Diwê kakê min, serokê min, ez qurban, ka tu va halî min napirsî? Wexta ku tî nexweş î, ez te re çûm li doxtoran, hekîm û loxmanan geriyam ku ji te re dermanekî biwînim. Ji ber wê gerê deziyê nigê min qetiyan, ez mirim, perîşan bûm. Ku wer got wî şîr xulid we. Dî lew kun dermanê te? Rûvîş diwî ez heyran, doxtirên vî welatî neman ez li gîşka geriyam. Lê belê ez rasta hekîmekî pir baş hatim. Min hal û weziyatê te pê re got, ez çûme dest û nigê wî ku ji te re dermanekî çêke. Yê ku wer got wî, Şêr her bitir xwe li dibe. Hêr sey wî ro dibe. Law dê derewa meke law. Ka dermanê te li kî derê ye? Rovi dê ez qurban. Ele huske ku ez şorê xwe paşin bikim. Û dî vî hekîmî bi min re got çi tu zanî? Şêr got got çi? Ya got bira hew nexweşî we. Kezewê gur bixe yê hemanê di wê demê de rehet bibe. Ê ku şêr vê gotinê dibîze, bi gîçka re diwîn herin ji min re gur wînin. Gîl gur digerin, gur jî dibîze, ruh da ser xwe ku bireve, lê mîrotî hirça mînî qesawekî bî însaf e, kevrek ruh dike ço tenî gur dixe, gur serebina hevde dike. Di boçê re digire û xweş dike diwe cam şêr. Gur di nêv xûnî sor de dimê. Dinale. Rûvî ji tiqetiqê xwe tê ser, dibê, Him, soxe, kurê kerê, te herî îxbara min bidiye ha? Dawiya mîxbaran û fêsadan hewaya ha diwî û dikene. Gur ji ber canê xwe dide û dimire. Li virê kezeyê gur jê derdixin, didine şîr, şîr hema dibe demê de rehet dibe. Û ji bo wê gijê rovi re hurmet dikin, bi rovi re diwîne opê rovi. Him, opê rovi va rovê fênok e. Yek ji şîr wê ji gere daye. Tim ha şîr berx çav xwe re dike, rokê dûne ku şîrî li der e, hew ji dare wê rê de dare. Rast e şîr tê selamun aleykum, aleykum esselam. Şîr pê re dî apê rovi, ka tu ku de dariyê? Rovi dê yew birazê ez kema vo gundî hane dihênî min li yekî heye, şale bî ez jî bîştinim ka bi zara re yek tişt û miş bidim. Şîr di wî apê rovi dî misada te heye de ez jî bi te re werim were em tev herin. Rovi dê biraze bira li te newe zehmet. Yaw di wî na na di wî apê min ke çi zehmet e. Êdî damam were em tev herin. Tev darin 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 rovi wî diwe riyeka zinîr. Darin darin rovi dî birazê dî ez pir westiyam dî weram vê sî darê çikê westikin. Rû dinin li sî darê çikê westi dikin. Rovi dara sa curnekî. Curnek li jura curn avê dara sa curn çavê xwe çikê diçû çava li xwe sor dike û avê davê çavê xwe mînîka hêstir çava de tên dike hûra hûr û dike gîrî. Tê cam şîr, şîr dê Allah Allah. Opê rovi dê çir bû, tu çima digiriyê? Ya û dê birazê. Wextê ku em bavî tey rehmetî xort û nisa, em pir dihatin eva darina. Vê rê de pir diçûn dihatin. Û bavî te seva timkî zinarî han, xwe çe dikir, dîlîst. Hewriya hatine bîra min, dilê min şewitiya û giriyê min hat. Ê wextê ku erga di wî şîr ji ber dikeve. Dê apê min, bavê min rehmetî tune ye lê şînî wî hiro ez hêma. Et bi min re bî bavî min li kî derê baz dida? Adî yarim dî aha la çimkî zinarî han diwê. Şîr ji pîna diwe, ra diwe dara ser çimkî zinîr. Baz dide xwe çax dike, xwe çax dike û ban dike dî Apê Rovi, ka hana, bavî min hana dilist. Rovî ji duwê law na na dê ma kes digê bavî te law dê bavî te terî zir dihîn û dê. Xwe di wir de davite seva gomeyê de. Ê şîr ji dike ka xwe bavê seva gomeyê de nik ji bine difiştiq û serebine hev de û di zinêr de werdive. Dibê gom û li gomeyekî pişk û li gomeyekî dikeve. Heft ciha de dişkê, hêdîn xwelî xwe tine nika rasa xwe di nêka rovi xwe jî dûr xistiye. Heştene seri dî rovi rastka min ket, rovi bi min lîst, bi min keniya. Hêdî wî ka apê min dwê, ala pêş de were, tî ji dûnîye halî min ne ti hala ez kê bimrime. Qenciyê te, rindiyê te pir li ser min bûn. Were ka destê te poç kim, bira hewa di dilê min de nebe keser. Ez wê çixê bi dil û xweşi bimirim. A bira goştê min jî li te xweş helal be. Ê va rûviyê, fehm dikiyê ku here ber şelpê şêr keve, şêrê wî hemine di vê demê de bikuje bifetsîne. Wî na na birazê nad wî, min bavê te rehmetî ji eynî li virê kuşt û paşê min goştê wî xwar. Kewarga di wê şezatin şêr dimire li virê. Li virê dimire û rovi dere û goştê wî dixwe. Çîroka men çûn diyara, rehmê li miriyan guhdara. Erê hevan lo. Dem dema roviyan e. Ko ûn şêr win jî, ko ûn gur win jî, gereska bira mere tim hoca xwe hêwe û guho nede her kesekî. Bimên û xêr û xweşi em ê hevdê di çîrokeke du de biwinine.